Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kitabullahi ve hayral hedi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umurel muhdesatuhâ ve kulle muhdesatin bid'atun ve kulle bid'atin dalaletun ve kulle dalaletin finnâr. Sadaka Resulullahi fîmâ kâl ev kemâ kâl kâlallahu fî kitâbil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsavv bil hakki ve tevâsavv bis sabr. Sadakallahul aleyhul azîm. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja. Xwedayê Teala nesîb bike îro înşallah mê li ser serê salê û serê sala fillaha mê ser wênakê xebere bidin yanî yılbaşı Noel dibêjim bi zimanê wanakê em ê li serê xebere bidin li gora îslamê li gora şerîeta Muhammed aleyhî selat ve selam pîrozkirina serê sala filla caîz e en necaîz e mislimanek got Weke wanakê wê mubarek bike û wê fîlê bîne cî li gora îslamê helal e ne helal e Xwedayê Teala bike nesîb û qismet înşallah em ê ser bisekinin em ê birên kabê alimê îslamê di heqê serê sala filla de çi dibêje îro axîr zeman e însan em heya xwe dine serê çiqa her roja diçe xwe dişibîne kafira û însanê xeyrî îslamî û miletê xeyrî muslimana Mesela en zêde em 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 teqlîda Ewropa dikin, em pey wana kê ne, em adetê wana kê, urfê wana kê, çanda wana kê, cilê wana kê, şeklê wana kê, şîmalê wana kê, em sehf li dilê xwe ser wana kê xweş dikin û em meyla xwe dibine ser wana kê. Lê Nebî eleyhîsselat weselam berê 1450 sal berê Yanî xebera vê rojê daye dibêje winê erşin erşin çarîk çarîk wilo bi erş erş winê teqlîda wana kê winê li pey wana kê here sehebe dibêje ya Resûla tu behsa kî dike di behsa cihû û filla dike ya Resûla ma di başqe kî hene dibêje îro jî wellehî Nebî eleyhî selat weselam rast gotiye îro em temamî teqlîda wana kê dikin em li pey wana kê çin em xwe dişibîne wana kê. Em bi çanda xwe û bi heyata xwe û bi adet û urfê xwe, bi emel û fiîlê xwe em temamî li pey cihûya û li pey filla diçin. Neûzûbîllah ev jî ne xêr e. Ev jî musîbet û bela ne mezin e wê werine serê me manayê ser wê ye. Heta Xwedayê Teala zatenî men'a me ji kafira, cihû û filla kiriye, ger gotiye gereke win xwe ji wan dûr bikin û îman û îxlasa xwe, dîn û îbadetê xwe bi hal û hewalê xwe, bi cil û şeklê xwe jî gereke win neşibine kafira, eger ku win bişibine wana kê yanî win meyla wan bikin, neûzûbillah ezabê Xwedê ji bo me heye. Heta Meîde 51 de ayet 51 de Rebbul Alemîn wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul yehûde wen-nesare ewliyâe ba'duhum ewliyâ'u ba'dî. Ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum innallahe la yehde qew yehdil qewmel zalimîn. Dibêje, Ey ew kesê ku oldar in yanî îman bi Xwedayê Teala anîne, meyla cihû û filla nekin, wan nekine dost û heval ji xwe re. Ewana encex hevalê hevdî ne, dostê hevdî ne. Nebî Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de dibêje, Ji we kî Wan bike ji xwe re dost. Hîç şuphe tinekî ew jî ji wan e. Û Xwedayê Teala ji zalim, qewmekî zalim hîdayet nake û riya rast jî şanî wan nade. Meîde 51 ayetê de Xwedayê Teala açiq we net olarak dibêje, bê şek û bê şuphe dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul yehûde wen-nesara. Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne ya jî bawerî dikin û vê îdayê dikin, seqin ha dostanî û hubbû û hizkirina Yahûdî, Yahûdî dibêje kî Yahûdî em ji war dibêjin Cihû û dibêje Xirîstiyan em ji war dibêjin Filla, Dibêje meyla wan nekin, hizkirina wan nekin. Ji xwe li gora sehaba, li gora gotina Nebî eleyhîsselat weselam hizkirina Yahûdî û yanî Cihû û Filla neûzûbille zafiyeta îmanê, kêmasiya muslimantiyê ye. Heta Ebû Seîd el-Xudrî rehîmullah Sehîh Buharî we Muslîm de muttefîkun eleyn de dibêjin, Buharî Enbiya 50 û Muslîm Îlm şeşa de wiha dibêje, Esteîzûbille. Win dibe winê qarîş qarîş, winê erşin erşin, wanê berî we winê li pey wan herin. Winê rêçikê wan bimeşin. Yanî ew çi ew çi ew çi bikin winê win jî winê wê bikin. Heta yek ji wana kê dibe dibe yek ji wana kê got têkeve qula Qula gumgumokekî win jê pey wana winê tê kevne qula gumgum. Heta Nebî eleyhîsselatu wesselam est'îzû billah dibê ku yek ji wana kê bi diya xwe re zîna bike, here nav ciyê diya xwe ne'ûzû billah win jî winê herin. Bi eynî wilo winê ji rê derên, winê ji dev Xwedê û Resûlî berdin, winê pey nefsa xwe, egoya xwe winê bazdin bimeşin herin. Îca sehabe jî meraq dike dibêje ya Resûlallah ev evanê ku tu qest dike, tu behsa wan dike cihû û filan e. Ê başka kî hene dibêje. Yanî îlle hûn ê pey wan herin. Wela sedeqna ya Resûlullah. Tu rast dibêje bi Quranê îro misliman însanê ku dibêjin me bawer bi Xwedê û Resûlî anîne est'îzû billah îro li pey Yahûdî û Nes îro li pey Cihûya û li pey filla dimeşin, li pey Yahûdî û pey Xirîstiyana dimeşin. Rêke wan e kirine rê heta êvarê TikTokê de, Facebookê de, YouTubeê de ew kafir çi bikin evana ji eynî wê dikin. Got her rezîltiyanekê, her qeşmeriyanekê, qeşmerî em dibêjin palyaço, her qeşmeriyanekê dahîl eynî sî dikin. Yanî riya wan bernadin pey wê rê dimeşin. Ji bo lo wellahî serê sala cihûya weya serê sala fillaya yanî yahûdî xirîstiyana roja qiyametê însanekî ku wê rê bimeşîne û serê salana kê bimbarek ku here dareke çamê bîne têxe nava mala xwe û here şamîkê bikire û biqelî şerjêke û bîlxasa roja serê sala filla de ku Rabe deyne nîvê xaniyê xwe bi zarokê xwe re wê bimbarek bikin li gora alimnê îslamî ew însanê îrtîdad dike ji dîn dertê me ti ti eleqayê bi muslimantiyê û bi îslamê re namîne. Em ê li wê em ê di heqê vê de jî di heqê vê meselê de yanî sersala pîrozkirina sersala filla bê di heqê wê de alima çi gotine û Nebî eleyhîsselat weselam çi gotiye û Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de di heqê cihû filla de çi gotiye em ê li wê jî bimêzîn. Nîte nîtekîn Bêgome Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn de dîsa di ayeta Beqera 120 de wiha dibêje, Est'îzû bîllah, dibê Welen terda eleyke yahude wela nesara hetta tettebi'u milletehum dibêje. Dibê win Heta win tabi'ê dînê wan nebin û neçine ser olanakê ya yanî cihû û filla ji we ne razî ne, ji we razî nabin dibêje Xwedayê Teala. Ê bêje dibê piştî ku ev riya musteqîm, sîratel musteqîm, riya rast Xwedayê Teala kire nesîb û qismet piştî wênakê ê golpey wana here û piştî vî qa îlm û vê qa hîdayetê Got ti li pey hewa xwe û nefsa xwe bimeşe û ti xwe ti rabe serê sala filla bimbarek bike, pîroz bike û ti ti rabe bi cil û bi şeklê xwe, bi şîmalê xwe jî tabi'î cihûa veya filla bibe. Xwedayê Teala dibê piştî vî halî ê ku wan dost bibîne ji Xwedayê Teala dostek û alîkarek û nesretekê kesek nabîne û Xwedayê Teala ti alîkariya însanê wilo jî nake. Yanî piştî îmanê êgo êgo ji dev Xwedê û Resûlî berde ji dev rêçika hîdayetê û dawa Îslamê berde û pey nefsa xwe pey tiştikê berradayê û pey malayanî dibêjin tiştê bê bê menfeet ti feyde nade însan sadece însan pê pê diewqe pê xwe xwe dixapîne û ji riya heq xwe jê bi sebeba wa tişta xwe dûr dike, Xwedayê Teala însanê ku li pey wî şeklî bi wî halî bi wî hewalî bimeşe dibe ti hîdayet û ti qencî û ti dostanî ne î li vê dinyayê ne roja qiyametê ji aliyê min ji wa re tune. Ji bo wilo ey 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 temaşevanê ezîz, ey birayê min ê musliman ku îman bi Xwedayê Teala û Muhammed eleyhî selat weselam aniye, Vê ayeta Xwedayê Teala û wa nesîhetê ummetê hîç gerek em ji bîr nekin, heta Nebî eleyhîsselat weselam hem di Ehmed bîn Hemdel, Ehmed bîn Hembel Musneda wî de hem Îmam Ebû Dawud rehîmullah wî jî hedîsî şerîfekê de wiha dibêje, Men ew kî Nebî eleyhîsselat weselam wiha dibêje eslinde yanî me îqaz dike Dibêjin eqlê xwe bidine serê xwe, tiştê ku win bikin eger ku Xwedê jê ne razî be win ê pê helaq bibin. Men teşebbehe bi qewmî fehuwe mînhum. Kî ji xeyrê me bi şekl û şîmal û bi cil û bi îd û cejn û pîroz û bi şiklê çi şiklî hûn bêjin bêjin ê ku ne weke me. Xeyrî me wanê ku neyar û dijminê me ne, xwe bidî bişibîne wanakê, weke wanakê cila xwe ke, weke wanakê îdê wan pîroz bike, weke wanakê bimeşe, weke wanakê biştexile, weke wanakê heyata xwe dojîn bike, ew jî ji wan e dibêje Nebî eleyhîsselatu wesselam. Heta Îmam Muhammed bîn Ebdurrahman el-Munavî rehîmullah şerha vê hedîsê dike wiha dibêje, dibêje wextê ku însan bi derva yanî bi derva ji xwe dilê însan kesek niza, Nizane û Xwedayê Teala ji roja qiyametê bi dilê însan, însan çi dike muhekeme dike, heta sehîh hedîs e, dibê, Înnemel e'malu binniyatî. Temamê emela de niyeta însan muhîm e. Li ba Xwedayê Teala niyet lê li ba me jî zahîr. Heta vayê hedîs şerîf de ji Nebî eleyhîsselatu weselam, Men teşebbehe biqewmî Fehuwe mînhum, kî bi şekl û şîma xwe bişibîne qewmekî, yanî ku em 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 rabin serê sala yanî Noela fila pîroz bikin, em jî ji wan in. Hedîs mana wê ev e. Em rabin adet û urfê wanakê çand û edebiyatê kafira bigirin û heta êvarê bi şekl û şîmalê xwe em li xwey wan bimeşin, em jî ji wan in. Ji bo lo eslinde îd jî îd jî elametê dînan e. Dîn in dîn. Yanî îro îda me misliman e, te dît em Remezan û Qurban em van qebûl dikin. Em îda Remezanê û îda Qurbanê em qebûl dikin. Heta Nebî eleyhîsselat weselam di heqê wê nakê de jî Sehîh Buharî û Sehîhî Muslîm de muttefîkun eleyhîn rîwayet heye. Nebî eleyhîsselat weselam îdeyn dibêje, di îdê we hene. Em ji vê bi kurmancî dibêjin îd la welakîn cejn jî dibêjinê cejn. Cejn jî tê gotin, îca em bêjin îd. Îd jî bi erebî ye, eslinde ne bi kurmancî ye, ji bo em ê bêjin cejna wan e kê. Nebî eleyhîsselat weselam, Înne li kullî qewmîn îden we hâze îdûne dibêje her miletek û her dînek îdeke wan heye we hâze ev jî îdeyn îdê me ne. Pekî vî vê gotina vê hedîs şerîfê li kur dibêje, wextê ku Resûlullah eleyhî weselat weselam ji Mekkê hîcretê Medîne dike, wextê ku tê Medînê û li wirê dewleteke îslamî û miletekî îslamî hiya dike, dirêne ku wana jî serê sala filla bimbarek dikin û eynî kezan Newroza Zerdûşa bimbarek dikin, yanî wan ji xwe re îd dibînin, piştî wênakê Nebî eleyhîsselat weselam bê yek dînê Êzîdiya ye, îda wan e, îşaret û elametê wan e û yek jî ê filla ye. Ji bo wilo Xwedayê Teala ji di îd ji wana bimbarektir, ji wana qençtir, ji wana xweştir, ji we re dido heb cejn Şandiye û ev ji îdê we ne dibêje. Yanî ji dev îdê we qewmê dî wa dînê dî berdin. Wî emrî dide û ji bo rojî Buharî Kitabul Îdeyn sisiya de Munaqibî Ensar 46 de û Muslum Salatu Îdeyn di 16 de wiha dibêje. Dibêje Nebî eleyhî selat weselam hat ku wa dît Qewmê miletê Medînê, Ensar û Muhacir, Ensarê Medînê wa di îdê wan hene ji bav û kalê wan ji wan re mane, eleyhî selat we selam men'a mislumana ji wan dike. Me çi got? Me got yek serê sala yanî Noela filla û ya dî jî Newroza Êzîdiya yanî bi tabîrî Zerdûşa her du jî yasaq kirine, gotine ev îdê wan in û heta di heqê vê de jî îqazek li mislimana kiriye gotiye Înne li kullî qewmîn îden we hâze îdûna Her qewmekî her dînekî îdê wan hene ev ji îdê me ne. Yanî ji dev îdê wan û ji dev rêka wan berde heta ayetî kerîme Furqan 72 de Xwedayê Teala behsa çi dike? Behsa zûrê dike. Zûr çi ye? Cejn e. Zûr çi ye? Îd e. Û bimbarekkirina veya tabiyeta xeyrî îslamî tişt in. Xwedayê Teala Esteîzû bîllah wiha dibêje Furqan suresî 72 de Wellezîne la yeşhedûne zûre ve îzâ merrû bîllexwî merrû kerîme dibêje. Ew yanî ev însanê ehlê îman û şehadet bi Xwedê û Resûlî kirine, bawerî kirine, ewana ewana şehadeta zûr nakin. Lexw tiştê boş û boş û beraday û batil ji wan wextê ku leqî wan jî werin Dibê bi îzzet û bi şeref jî ser çavê xwe û rûyê xwe û heyata xwe ji wan dizîvirînin, berdidin ji devê rê, Xwedayê Teala wiha dibêje, Yanî ew însanê mumîn ji zûrê yanî ji vira. û rêçkê û dawê û dozê û îd û cejnê û ser sersala fila û Noel û Paskalya û işte Cadılar Bayramı, îda qiriçiya, îda Pîr Eboka wesayîr em çi bêjin bêjin ji wana wextê ku leqî wan dibin belê xwe ji wan dûr dikin û wê rê ne dimeşînin û ne pîroz dikin û ne jî pê emel dikin. Mumîn ew in. Jê xwe dûr disekinînin. Heta di heqê wê ayetê de Nebî eleyhî selat we selam ev piştî ev ayet nazîl bûye sehabe û tabiîn û etba û tabiîn di heqê wê ayetê de di kelîma Dibêje ya la yeşhedûne zûre. Dibêjin zûr çi ye? Zûr, alim wiha gotine, zûr şahîdlik, şahîd, şehadetî ye, yanî dîtin e. Zûr di heqê wê de sehabe û tabiîn, mufesîr û alîm ma de jî Mucahîd, Îmam Mucahîd gotiye zûr teşrîfkirina îdê ne muslimanan e. Welew kî muşrîk, welew kî cihû, welew kî firla, welew kî êzîdî. Wextê ku muslimanek leqî yanî li beldakê te dît di heyata xwe dijîn dikelo, li beldakê weya li memleketekî weya li bajarekî weya li gundekî weya ya li nehiyakê li derekê dimîne û di wir de jî filla hene, di wir de cihû hene, di wir de zerdûş hene, di wir de êzîdî hene û qewm nedî hene. Wextê ku îdê wan tên, mislimanekî ku îmam Xwedê û Resûlî aniye wextê ku leqî îdê wan bibe ne pîroz dike, ne bi ware cilê xwe şikl xwe dike, ne jî wê şevê radibe şamiyekê dikire û ji xwe re dareke çamê diçinîne û pey re zarok mareke xwe devdî û xaniyê xwe xweşik dike û dibiriqîne û nefsa xwe derdixe pêş, na ji temama dûr disekine, bi teqwa û bi îxlas çawa rojî dimeşin wilo dimeşîne, heta yanî bîd'ata jî di nav de dernaxe, îlla riya xwe dimeşîne, dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam, sehabe jî wilo dibêjin, ew mumîn, ew mumîn dibêjin ew Xwedayê Teala gotiye ew mumîn, însanê ku mumîn bin wextê ku leqî îd û cejnê cihûya filla û muşrîka û êzîdiya dibin, Jê dûr disekinin. Jê dûr disekinin. Zanin ku di wê rê de bimeşin ne caiz e. Heram e, Xwedê jê ne razî ye. Zehebî dibêje di kitabeke wî de şeb însan ku bi xwe bişibîne xirîstiyana veya filla di heqê wê de hukum û reddiye. Kitabeke wî heye seîfe 31 de wiha dibêje. Eynî keza Îmam Zehebî rehîmullah mislimane ku xwe bişibîne Filla rediyayê nake û sî di ayetê de sayfe 39 de jî wiha dibêje dibê Abdullah îbnî Amr bin Dibêje Hezretî Abdullah bin Amr radiyallahu anh gotiye Kî leqî pî Newroza cihûya û mîhrîcan na wana kê ewk bibe yanî go lê leqî wan bibe go bi wa re jî te dît cejna wana kê îdê wana kê pîroz bike û go tobe neke Roja qiyametê Xwedayê Teala wana kî wî kesî jî bi wa re heşr dike. Eslinde însanê me li özellikle em kurmanc mesela em Newrozê dibêjin qey îda me ye, cejna me ye. Newroz ne îda misilmana ye, îda filla, îda êzîdiya û zerdûşa ye. Te dît ev partiya zerdûşê Kurdistanê di nav me de dixwaze ku îslam û Quran û sunnet rabe. Ji bo ênakê çi dike? Çiqa tiştkê batil hene, çiqa rêçikê xeyrî îslamî hene, bîd'at hene. Dixwazin ku wa rêçika bîne pêşiya me û wana ji me re bikine îd û cejn û ji me re bikine cand û rêyeke xêr û peyre me pê re batil bikin, me ji riya Xwedê û Resûlî ênakê dûr bikin, ji bo ênakê dişuxulin. Ji bo li ji ulema dibêjin gereke mislimanek şahîdiya zûra Zûra filla neke, şahîdiya zûra zerdûşa neke, şahîdiya zûra yanî îdê filla neke, çunkî ev temam jî ne caîz in. Heta Abdullah îbnî Umer te dît me hedîs serî de xwend, Men teşebbehe bi qewmî fehuwe mînhum, kî xwe bişibîne qewmekî yanî dînekî dî, weke wan cilal xwe ke, weke wan akê rêkê bimeşîne, weke wan akê rabe rûnê, weke wan akê îd û cejnê wan akê pîroz bike. Dibêje ew jî ji wan e. Ev jî Nebî aleyhîsselat weselam Îmam Dawûd di sunna xwe de û hedîs nimra hedîsê 4031 e, Îmam Ehmed jî ev hedîs gotiye sahîh e, bi senedê nakê saxlam e. Heta rîwayeteke dî Abdullah îbnî Ebbas kî ceddê me ye. Ew jî dibêje Nebî aleyhîsselat weselam di heqê tiştê batil de, di heqê tiştê neqenc de, di heqê tiştê ku însana roja qiyametê li ba Xwedayê Teala stûyînakê xwar bike, wî rezîl bike, wî bike kewaşe û îzzetê jê re ji distî derxe, dibêje gereke misliman ji tiştê wilo dûr bisekine. Leyse minna men emele li sunneti geyrina dibêje Nebî aleyhîsselat weselam gotiye kesê ku ji adetê me û ji cejnê me û ji îdê me û ji rêya me û ji dawa me pêvtir xeyrê û pey tişt nedîhere ew jî ji wan e. Heta dibêje yanî a a net dibêje dibê kesê ku ji dev sunneta me sunneta me riya me riya me çi ye riya me Quran û sunnet e. Xwedayê Teala di Quranî Kerîm de jî dibêje ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah ve etî'ur resûl. Dibe ey ew kesê ku îman bi Xwedê û Resûlê anîne etî'ullah ve etî'ur resûl îtaata Xwedê ve îtaata Resûlê bikin. Ev jî emrekî Xwedayê Teala. Îca di vir de ji Nebî aleyhîsselat weselam Îmam Îna Îmam Deylemî Firdewsul Ehbar de hedîs numarasî 5309 Elî El-Mutteqî Kenzul Umalê de hedîs numarasî 1097 de Suyîtî Cemî'ul Segîrê de 7686 de Munnavî Kenzul Heqaîq de 6650 hedîs numrê de dibêje Leyse minna men emeli li sunneti geyrina Ew kesê ku ji xeyrî me welew kî sersala wan, welew kî îdê wan, welew kî cejnê wan, welew kî adet û urfê wan, welew kî canda wan a kê jî ji xeyrî me ê ku wa rêça wa tişta bigire û bi wana emel bike ew ji ne ji me ye. Yanî Nebî aleyhîsselat weselam dibêje sunneta me bellî ye, ê ku wê sunnetê neyne cî ew ne ji me ye. Heta Nîsa Nîsa suresî 144 de Xwedayê Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafirûne ewliyaa min dûnil mu'minîne Xwedayê Teala dibê ey ey wan kesê ku îman bi Xwedê anîne birayê xwe yê musliman bernedin îd û cejnê xwe terk nekin û pey re nebine hevalê kafira. Ê ku vê bike Di aleyhê wan de Xwedayê Teala apaciq yanî qanit û delîl û tu çi bêje bêje bi distê xwe didine Rebbê xwe ku roja qiyametê Xwedayê Teala bi wê wan ezab bike. Wextê ku îro muslimanek rabe rabe serê sala Fila bimbark bike û bike îda xwe û bike cejna xwe û pê wê şevê rabe ji xwe re çamekê biçîne û ji xwe re şamiyekê şerşêke û rabe bê serê salê binya malê Xwedê kurekî bide vê malê wextê ku wilo bêje Nebî eleyhîsselat weselam û Rebbêm jî di Qur'ana Kerîm de di ayeta Nîsa 144 de dibêje ew însan bi distê xwe xwe dixe agir ew însan bi distê xwe Bêemriya Rebbê xwe dike û dibêje, Ya Rebbî hah kerem ke ezab li min bike. Heta Nîsa sûra Nîsayê de 139 de jî Xwedayê Teala wiha dibêje, Dibêje Mislimana bernedin û li pey kafira neçin wan nekine dost. Û îzzet û şerefê jî li ba Filla, li ba Cihûya, li ba Êzîdiya û li ba Zerdûşa û ew dînê dî weya em emperyalîzm, komunîzm, sosyalîzm, weya kapîtalîzm, weya emperyalîzm, weya kemalîzm. Dibêjin îzzet û şerefa Xwedayê Teala bernedin û li pey van rêçikê batil, ev rêçikê ku herkê dî nekin û însana helaq dikin û li pey şeytan dikine evdê şeytan, dikine evdê evdê şeytan, dibêjin ji dev wan rêçika jî berdin. Vê xweş zanibin û xweş zanibin ku îzzet û şeref li ba Rebbê we ye. Ne li ba însana ye, ne li ba beşera ye, ne li ba mezinê dewleta ye, ne li ba wezîratê bajaran e weya waliya û weya zatê dîn e. Îlle li ba Xwedayê Teala ye. Û vê jî gerek e însanek ji bîr neke. Emr bîn Şueyb rehîmullah ew jî dibêje min ji kalkê xwe rîwayet kiriye Nebî eleyhîsselat weselam wiha gotiye, Ê ku ji xeyrî me xwe bişibîne qewm nedî û xwe li pey wan herin dibêje ew jî weke cihûyan e weke filan e. Nebî eleyhîsselat weselam gotiye Tirmizî El Îltîsam hedîs numarasî 70 de dibêje. Ê ku ji dev me berde û ji dev rêçika me berde û bi şeklê xwe, bi şîmalê xwe, bi îd û cejnê xwe. Weke cihû û filla bikin yanî li pey wan herin, li pey şeklê wan herin, li pey rojê wan, li pey îdê wan, li pey cejnê wan hekin, li pey serê salê wan hekin û li paskalyayê wan hekin herin. Ew jî roja qiyametê li ba Xwedayê Teala û li ba me jî weke wan in. Yanî weke ku ew jî ji wan in. Ji bo lo ey temaşewanê hêja Xwedê ji we razî be ez ê vê biha vê qenc û xweş bêjim. Wellahî bi şekl û şîman ku em xwe bi şekl û şîmat yanî bi cism, ecsa, ku em xwe bişibîne kafira li ba Xwedayê Teala jî em ji wan in. Çima bêjin wextê ku em xwe bişibîne wana kê, wextê ku yekî kafir bîne bê ev ji me ye. Wextê ku yekî mumîn û musliman jî bîne yê bêje wellahî ku vîna ehlê îman bûna az kesinlikle xwe nedişibande wana kê li pey vana jî neçû. Îcar ji bo wilo ez ê vêna gotina xwe yê paşî wiha bêjim. Li gora îslamê, li gora Quran û sunnet Ne hewce em zêde bikin. Serê sala filla bimbarkirin û qutlamak tabîrî caîz e, bi tirkî dibêjin. Bimbarkirin ne caîz e, heram e, roja qiyametê mislimanek ku vê vê bimbarek bike weke îda xwe, weke cejna xwe pîroz bike, li ba Rebbil Alemîn jî ew jî ji wan e. Çunkî Nebî aleyhîsselatu weselam, Men teşebbehe bi qewmî fehuwe mînhûn, kî xwe bişibîne qewmekî, miletekî, ew jî ew jî ji wan e. Çawa ji wana kê ye? Bi emelê xwe, bi hesasiyetê xwe û bi rêçika xwe, bi her tiştê xwe ew jî ji wan e. Heta Nebî aleyhîsselatu weselam Beyhaqî Şubabul Kubra de 316 de û hedîs numara 34 de wiha dibêje, Innel ebgadel umûri ilallahi bida'a, dibêje li ba Xwedayê Teala di emel û fîla de en tiştê çirkîn însanê ku tiştekî di vê îslamê de tine be, welewkî îdek, welewkî serê salek, welewkî emelek û rabe pê emel bike îşte li ba Xwedayê Teala ji vêna pîstir, ji vêna qirêjtir, vêna nexweştir tiştek tine. Îro jî musluman yanî ez însan dilî wî dişewite ema îro temamî bi heyat û rêçik û çûna xwe Li pey filla û cihûya diçin, heta muttefîkun eleyh hedîsekê de Hezretî Eyşe walîda me dibêje Nebî eleyhîsselatu weselam, Men ehdase fî emrîna haze ma leyse mînhu fehuwe red. Kî tiştekî got vî dînê me de tune be, derxe îcad bike weke serê sala filla û veya paskalya filla û weya holîdaya hîndûya wela ewkê hemûriya hemûriya cihûya û veya Nevroza ewka Zerdûşa Êzîdiya dibêje ku kî vana îcad bike ew jî ew ew fîla wan jî em red dikin em wan jî red dikin ew jî ne ji me ye heta el hedîs şerîfek de men emelî emelen leysî eleynî eleyhî li emrîna fehuwe red Kî tiştekî ku me emir nedaye û me di vî dînî de hukm tê de çê nekiriye û însanek derê vîna bike weke adetekî û urfekê muslimana dibêjî wî jî û wê emelî wî jî, wê rêçika wî jî û wê dawa wî jî tevî red bikin, xwe jê dûr bikin. Yanî ey temaşevanî hêja li gora îslamê pîrozkirina serê sala filla heram e, ne caîz e. Alim tev wiha tê de îtîfaq kirine. Xwedayê Teala ji we razî be, Rebbê min îman û îslam îxlasê ji me qut neke û me ji vê riya Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam jî dûr neke. Îlahî selî we selîm ya Rebbî ela hebîbike Muhammed Mustefa ala alî kul eshabî kul ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllah.